خباتکار کمپانیا هلبرین و بلافکرنا الکتریکی دیاربکر کلباجارین باکور کارد که دو هفته که دست به چالکیا کرنا و داخوازه باش کرنا مافین کار کرنه دکن. لگور آگاهی این که خود پیشاندانان را گهاندیه داداشش بر که بشتاری چالکیا دا کرنه حتی ها 300 کارمند و کارکر جی کاراتنه درخستن. خباتکار جی دخوازن هم هفکار وان و گرن هم جی مافی وان به دابین کرن. 2016 ji sala 2016 ve ez li Dedaşê kar dikim. Rapora min a xwedî pêwîstiyên taybet heye. Min bi vê raporê dest bi kar kiribû. Heta niha çi ji min hat xwestin min kir. Ji ber ku bi moçe û pareyên ku didin êdî debara me nedihat kirin û me dest bi çalakiyan kir. Roja me dest bi çalakiyan kir, min ji kar derxistin. Me 3000 karmend biryar daye. Heta ku ev hevalên me yên ji kar hatine derxistin ve negerin û daxwazên me neyên bicih kirin jî em ê çalakiyên xwe bidomînin. Parlamenterin Diyarbakır'ın parti opozisyonu jî hem lejiyên çalakiyan serdana peşandara dikin hem jî bo çareseriya kayrana aborî û mafê karmendan pêşnûmeyan didin parlamentoya Türkiye. Biz milletvekiliyiz, hukukçuyuz. Em parlamenter hukuknas û parêzvanên marfê mirovan e û berpirsiyariya me ev e ku em li karker û karmendan û li mafên wan xwedî derbikevin. Lê Dedaşî ji ber ku hefteya borî tasekî av daye min karmendekî ji kar derxistiye. Karker û karmend mafên xwe yên reva dixwazin. Lê Dedaş hem li welatiyan, hem li karsazan, hem jî li karker û karmendan zilim dikin û divê rayedar piştgiriya wê zilmê nekin. İşçi sınıfın yaşadığı gelir kaybının telafi etmesinin Konfederasyonên Sendikayên Karker û Karmendan yê wek dîsk û keskê jî ji bo dihevdîtinên diyarkirina moçe û mafê karker û karmendan yên îsalda mafên karkera bên başkirin bi daxwazên xwe çalakî û xwe pêşandanan li dar dixin. Yani dixwaziya me armanca me ya mazin ev xwehdana me hêza nebî heqê me karkera bên dan. Em yê xweyê xwehdana îşçiyana dixwaziya me ya mazin ev heqê her rojê gizî bê dan. Bi zêdebûyîna bac û bihayê bazarê debar her roj li Bakur û Tirkiyeyê girantir û zehmettir dibe. Rêxistin û sendîkayên ku karker û karmend bi ser vane jî ji bo ku mafên karmenda bê dabînkirin dest bi çalakiyên berfirekirine. Sidik Eren, Kurdistan 24, Diyarbakır.